25 مجدار تایبەت شیدێتە ku ser jinê hatî meşandin em şermizar dikin û nexlat dike. Wekî gerîlaya ya jastarê jî em vê tiştê şermizar dike û em qebûl neke hemberî şiddêta ku ser jinê hatî meşandin jî em her timserî radike û em nexlat dike. Taybet wekî gerîlaya ya jastarê şiddêta ku ser jinê tê raberkirin, îskenca ku ser jinê tê raberkirin taybet hem ideolojî hem bejiya fizikî olarak ser jinê tê raberkirin em vê tiştî her tim em ê tekoşîn bikî û her tim em ê serî rabikî ku dewleta dagirker aniyê hêzên ku faşîst yên ku êrişên xwe her tim ser jinê didin raberkirin hemberî vê tiştî bejiya tekoşîna me tê her tim berdewam be û Ama gerîlaya jastarê em 25 mijdarê şiddeta li dijî jinê û hemî jinên cîhanê ku beraberî şiddeta jinê tekoşîn dikin serî hêdidin berxwe didin em berxwedaniya wan jinan tekoşîna wan jinan silav dikin. Ev mînakekî ku rewşa jinê behsa azadiya jinê dikin. Behsa azadiya jinê û ser riyê wê girtin wê kirinê şervan wê xistinê bin çeka û riyê wê girtin û de were biaxive. Yani wilo dîmenekî komîdî trajîdî. Ev rêxistinên ku behsa azadiya jinê dikin hey yani çima hûn riyê xwe veçêrin yadê. Xwişka hêja, dayîka hêja, nizanim xwişka me, diya me tu çima riyê xwe veçêrin. Tu li dijî tund û tu jiya li hemberî jinê şîddeta li hemberî jinê te çima riyê xwe girtiye. Ez qurban, ez heyran çima? Ev çi rêxistina ku wilo riyê te girtiye? Riyê xwe eşkere bik. Eşkere hewcedariya te bi girtina porê te û riyê te û tenê wilo çavê te wek ji evê Daeş wek ev jinê di nava Daeş de heyfa te tu çima xwetînî vî halê hanê? Tu xwe xistî vî rewşa hanê li dijî yek li rûyê xwe girtiye û xwe veşartiye û wê li dijî şiddetê ye û şiddetê şermezar dikeyn û di voka botaniya diaxive. Rêz û silav ji bo xelkê herêma botanê bi tevahî. Kav çawa yani ev dîmena hanê Freud ji tirbê rabe û şirove bike ev yani kesên alimê psîkolojî saykolojî de werin şirove bikin ka PKK halê jina Kurd gihandî kîjan qunaxa hane. Ev qunaxa ku giriyê me jî tîne û kenê me jî tîne. Kav çî ji bo xwedê. Bi vî mînaka hanê bi vê rewşa hanê wê şiddeta li hemberî jinê wê şermezar bikin. û bi taybet hevala hêja xwişka hêja bi taybet ti heta ku tu di vê rewşa hanê de bi wê şiddeta PKK li ser serê te bi. Wê PKK dibîne qunaxên hîna xerabtir. Hîna kambaxtir. Tu ji wan e tu bîra van mesela nabe. Kes tune ye yani ana tu li me temaşa nake. Xwedê zanibe tu kîjan şikeftê de ye, tu kîjan newalê de ye, tu kîjan mewziyê de ye. Xwedê bi te re biyanî. Tu guneh tî yek ji qurbaniyên vê rêxistina hanê ku jinên Kurda, keçê Kurda, zarokê Kurda, malbatê Kurda, heşîrê Kurda, gelê Kurd hemû bûne qurbaniyên vê zihniyeta hanê vê îdeolojiyeta hanê ku tenê koleyan çê dikin.